Dîsa Kurd dibêjin behsa gura dikin gur hazir in. Behsa gura dikin gur hazir in. Belê. Bi rastî ev penda han min nebihîstî, min derbas nebûye. Welakin ji mana wê ez dibêjim merê tişkî jê nas bike. Wexta ku ez dêm behsa gura dikin, ez behsa tiştekî ji demekî dûr bi çûyê, mere behsa wî tiştî dikim. Aneka em behsa gura dikin, gur jî remza a tewehuşê ye, a hicûmê ye, a tiştê nebaşiyê ye, neduristiyê ye. Mere qala wê dike. Ê aneka ne dayî ku em qala wê bikin. Tiştê ku em qala wî dikin, ma tu çima qala madî dike? Qala aneka bike. Tu behsa wan gura dike, ev gur di nav me dieyîşin, di nav me dijîn. Felîzalik mere li dora xwe binere, merê bêtir bibîn, çêtir mere vegere dema a dûr bi dema çûyê. Yanî çêna mere qala behsa gura bike û gur di nav me de ne. Yanî gur remza nebaşiyê yî li vir de, bûyî pind di remza nebaşiyê yî. Fe tê qala yekî nebaş bike, ne anika di nav me de ne. Tê çima dûr here. Vanika di nav me dieyîşin gerek em hifza xwe ji wan bikin, em wan nas bikin. Ez bêjim wê ev wateya wê ez wî vekî.